Hêvîdar dema te baş be. Jinên Kobanê rastî îro gotinekî gelekî balkêş anîn ser ziman û gotin her roj roj li me hiltê li îro roja me rûyê rêberê me bû ev peyama jinên Kobanê piştî dîtina dîmenên Rêber Apo bû dixwazin peyama jinên Kobanê ji we guhdar bikin kerem kin. Belê Mizgîn dema we xweş be û çi jin û çi kesê ku li me guhdar dike. Îro rastî bi dem û rojeke xweş derbas bû ku ji serê sibehê de her kesî çavên xwe ronî kir, her kesî şewqa xwe bilind kir ku ev bûye ji sala 1999 de ta roja îro hemû li benda azadiya Rêber Apo bûn. Tevî ku bi awayekî cesedî û em bêjin bi awayekî fikir azad bû lê li benda deng û rûyê wî bûn. Piştî ewqasî sal îro di serê sibehê de her kesî çavê wî li televîzyonan bû, li ajansan bû ku wê dîmenê xweşik yê Rêber Apo bibînin. Piştî ku ew dîmenê Rêber Apo derket her kes îro dilê wî bilind e, her kes îro coşa wî mezintir bûye ku Rêber Apo tê de qala hin xalan dike em dikarin jê hinekan bi bîr bînin dibêje ku ev li dar ev bersifa min e ya darxistina kongreya PKK ya danzdemîn bû dibêje ev pêvajoya ku derbas dibe wê gavên dîrokî bine her wiha dibêje ez ji bo pirsgirêkan ji bo ti carî bi pirsgirêkê xwe yê kesayetî de û nefikirîme heman demê de ji dibê ez ji bo rexneyan jî û pişinyaran jî vekirîme dibêje ev gavên ku bên avîtin taybet jî Wê ne ti carî ne neynî bine, wê gavên erî bine û ev pêvajoya hesas ya ku em niha tê de jî wê her tim bi awayekî serkeftî derbas dibe. Her wiha di dawiyê de jî behsa manifestoya ku vê dawiyê dikarin bêjin ya şeşemî li dar xistî ku ji bona gelê Kurd û ji bona gelên gerdûnî tevahî bû. Vê yekê hişt ku hemû jin, hemû zarok îro kelecaneke mezin di nav dilê wan de çêbibe. Wekû ku me nêrîn jî girtin, wekû ku em ji serê sibehê de di nava jinan û gel de ne. Rastî jî hestekî pir bilind bû. Dixwazin va hestên xweş va welatekî ku êdî bê hêvî mabû, Rêber Apo rihekî nû xiste nav dilê hemû kesî. Niha bi me re çend dayik in ji Kobanê em dixwazin hinekî hezkirina wan bi we re parve bikin. Destpêkê yadê Wehîde tu bi xêr hatî. Dixwazin bêjin çi kete dilê te dema te ji sala 1999 de rûyê Rêber Apo nedîbû, hîro te dengê wî bihîst çi bi te re çî bû, çi hestekî bi çi rengî te jiyan kir? Û em bi xêrhatina dengê wî û rengê wî dikin. Wela hestê me pir bilind bû, pir xweş bû, em pir kêfxweş bûn. Ji kêfxweşbûnê û ji hêjanan re em nizan me çi bikira yanî. Û em dibêjin îşala jî em di rojeke nêzik de jî em dîsanî li cem xwe li vî bajarî Kobanê em bibînin. Dema ku ew dîmen te dît çiqas te hez kir ku tu yekser vê re rûnî? Berê hatibû Kobanê, her kesê Kobanî ku Rêber Apo dîtiye dîsa meraq dike wî bibînê. Tu çi dibêjî ji bo navê? Wala ez dîsa dibînim evên bîn ya wek berê em dîsa li gel hev rûnin û em vê re hevdîtinan bikin û em pir kêfxweş dibin ku em bibînin careke dîn bîna berê li nav xwe bibînin û ez bêm spas serkeftin jî a me ye. Rojên te yên rojane yên normal û hîro wek hev dibin? Na. Hîro pir kêfxweşiyeke pir mezin û hêjaneke pir germ e yanî em pir kêfxweş e em nizan em çi bêjin em çi bikin ji bo wê em dibêjin îşala serkeftin bê ji waranî. Îşala tu sax bî. Ne gotinek û ne didu hertim hezkirina dayikan her ku diçe mezin dibe taybet yê ku Rêber Apo nedîtine û yê ku dixwazin bibînin em ji bîr nekin xelkê me yê Efrînî jî Yê ku niha li Kobanê ne, yê ku li Reqa û Tebqa ne, ew jî bi êşa mezin him jiyan dike, him bi hezkirineke mezin û hêviyeke mezin ya bi dîtina Rêber Apo. Niha dayikeke Efrînî jî bi me re yadê destpêkê silav ji te re. Çiqas kelecan kete nav dilê te, di hesretên giran cem we hene. Yek jî Rêber Apo ye ya dîtir vegera Efrînê. Ev hîro yek em dikarin bêjin kêfê we xweş kir. Ji bona wê tu çi dibêjî? Bi rastî yanê dengê serok wextê me 20 û me seroketî dît yanê bi rastî me ez wek jinekî Efrînê ez vegeriyam 99 98 wê çaxê wê hêviya wê germîna wê hezkirina wê hemêzkirinê seroketî gel hemêz dikir û ez bi wê germayê hesiyam. Ez pê hesiyam heqasa yanê rojane di kuştin û Şoreşa Rojava de 44 salan derbas dibe, bi rastî hew hemî. Hat alîkî sekinî. Ez pê hesiya min niha qisa pîvojî tên çêkirin siyasî û civakî di nav dinyaya giştî de nekiştin çareseriyê, demek bi dengê seroketî re çareserî ye. Ji bo Efrînê û ji bo Serîkaniyê, ji bo Tirba Spiyê û ji bo çar parça Kurdistanê û xaseten ji bo Rojhilata Navîn bi giştî û hemî mirova a agirê bi sahil bi çayê elewî ketî, ji bo elewî jî, ji bo her kesekî di dinyayê de jiyan dike, ji bo her mirovekî seroketî seroketî mirovayiyê û hezkirinê û îstixazê û azadbûnê hemî gela ye û ez dibêm bi denga seroketiyê, bi dîtina seroketiyê li ser televîzyona û li ser enternet bi rastî wê çaxê hemî kes hêviya xwe Di van mehayê de ye û 26 sal in wek qisa astengî seroketû seroketû mirovayê dibê ji bo gela xwe ez ê sed salî di heps û zîndan de bînim bes ji bo ez ê bi ser kevim. Ev serketina seroketiyê serketina milet bi giştî ye û em dibên her bijî ji bo seroketiyê ji bo heps û zîndana û ji bo her kesekî û em dibên bila dilê dayika û bavê şehîda jî rehet bê û heta naka di zîndana de nizanin zarokê xwe li ku ne. Ji bo her kesekî penaber û ji bo her kesekî ne li mala xwe winê vegerin ser erda xwe û axa xwe. Û em dibên gelek kir û hemî kes dengê Rojava bibîsê. Di dinyayê bi giştî de ji bo seroketiyê. Em jî seroketî ji bo me dike em jî ji bo seroketiyê bikin û em dibên her bijî, her bijî, her bijî. Her bijî ji we re û gelek spas yadê. Belê niha dixwazim bi kurtasî jineke din ji Kobanê bi navê Rehşan ew jî rastî jî ji vê sibehê de wekû ku me dît kelejanekî mezin girtiye bi vê peyamê ew jî hezkiriyekî Rêber Apo ye. Em nêrînê wê jî niha bigirin. Ji vê sibehê de rewşa te bi çi rengî ye piştî ku te ev dîmen û dengê Rêber Apo dît? Bi rastî em zaroketî xwe de bi hezkirinên dîndarên serok re bûn. Tim me ji malbatê pirs dikir. Ji bo çi serokê me girtine? Ecaba çima me çi kiriye? Zaten bersîfê malbatê me jî cuda bûn. Lê tim ji me re digotin demê hûn zarok bûn jî hûn hin biçûk bûn jî we digot bijî serok Apo bî ku em nas bikin. Ev diyar e hezkirinên serok di hundir me de. Cazibiyên xwe li hundir me. Yanî bî ku em bibînin me jê hez kir. Hezkirinek di hundir me de çand. Û em kaşe li ba xwe kirin. Ji xenca vî hawî jî zarokên min biçûk tim niha ji me pirs dikin ji bo çi serok di hepsê de? Wek hengî serok derkeve? Bijî serok Apo. Pir caran dibê ez qurban serok bim. Yanî bi rastînî ev tişt diyar e ku seroketî wek melaîkakê li her derê jiyan dikir. Ti kes neêşand. Ji bo azadiyê jin, azadiyên civakê, azadiyên bindest, azadiyên kesên kole xwe feda kir ji bo ku em azad jiyan bikin. Û hîro dîtina wî hîro jî, dîtina dîmenên wî jî ji me re da isbatkirin ku îradayê xwe yê xort dikaribû li hember dewletên nevnetewî her kesên desthilatdar derketa û dikaribû ew bişkênandane û xort bibe. Û bi rastî jî em hîro pir kêfxweş in. Em çiqas bibêjin em nikarin kêfxweşî xwe wîn ser ziman ji ber ku ti gotin, Ti peyv têrê nakin. Em bi hêvî ne em demê nêz jî em seroketî xwe bibînin û pê re rûnin ew hesretên di hundir me de jî derkevin holê. Gelek spas, saet xweş bo coşa. Spas xweş. Belê Mizgîn her kes bi vê hêviyê ye, her kes bi vê hezkirinê mezin bûye. Zarokên ku nû ya nû da çavê xwe li dinyayê vekirine her kes behsa Rêber Apo dike. Rêber Apo rêberê yekemîn e ku xwedî li mafê jin derketiye, mafê hemû gelan parastiye. Her tim behsa projeya Netewa Demokratîk dike ku her kes bi mafê xwe, bi deng û rengê xwe. Îro jî bi derketina vê dîmenê Rêber Apo her kes li benda azadî her kes li benda azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye ku di demeke nêz de di nav gelê xwe de jiyan bike. Hêvîdar spas ji bona beşdarbûna te û jinên Kobanê ku li gel te beşdarî bultena me bûn.